Lêkolînerekî Kurd e, lêkolînên baş li ser meseleya koçberiyê çêkirine. Wê ji bajarê Qamişlo li gel min be. Kek Şivan xêr hatî. Dixwazim destpêkê yanî panoramayeke giştî tu bidî min. Ji sedî çiqas ji xelkê Rojavayê Kurdistanê koçberî derva bûye û sedemên sereke yên koçberiyê çi ne? Çima xelk koçber dibe? Yanî berê tu zanî ji bo bihustek erd, zevî xelkê xwe dikuşt, yanî xelkê xwe dikire qurbanî. Lê niha hemû tiştê xwe difiroşe û koçber dibe. Sebeb çi ye? Û ji sedî çiqas xelk koçber bûne? Belê dem baş. Zanê heya min lêkolînek çêkir ji navenda Rodawê re ji dema 2011 heya 2017 a mixabin ku piştî wê ya tu lêkolîn wiha berfereh û meydanî diriya îstîbyanata ra û diriya tefrîqa wa îstîbyanat çênebû. Veya muşkilê ye. Ji ber em nizan ew rêçeya sed sedî çiqas e lê heger em wek miqyas bibin ew amûr in ku em gihaştine di duê lîkolînê de a 2017 a ku serê sedî teqrîba nîvî zîyatir ji nîvî koçber bûbûn wê demê de. Di ser ku wê demê ne wek ana wê çaxî belkî xedemat piçkî baştir piçkî hebekî baştir bûn. Nirxeya dolar û lêreya Sûrî ne wek ana bû. Feqîrtî û perîşanî ne wek vî çaxî bû. Lê heger ana em bên beramberî hevdû, dikarê bêjê rêçeya koçberiyê ji timamiyên gund û gundewar û bajarên kurdî di Rojavayê Kurdistanê de qenaeta min zêdeyî ji 75 heya sedî koçber bûne û ê mayî tenê ew kesên temen mezin in, dê û bav an ku belkî yek li cem wan mabê yan nemabê û anha nûv re em bi wê encamê xirab mijûl dibin, encamê ku nifşê ji kemî 30 salî piraniya wa koçber bû, ana derbasî taxa ba, derbasî gunda ba, derbasî bazarê bi xwe bibe. Piraniya kesên ku tê kar dikin di wan dikana li wan wê sûkê an an kesên zêdetir ji 40 salî ne. Yanî kêm kêm tê kesekî kêmî 30 salî bibînê ew hêza enerjî a ciwan a. Li wir de nemaye ji ber gelek sedemên ku ku pêla koçberiyê baş berferehtir bû. Kek Şivan, yanî dixwazim vê bizanibim, piranî ji kîjan cihî koçber dibin? Em behsa Efrînê nekin, em dizanin li wê derê şer heye. Lê li deverên din meselen cihê yan jî Efrîn û Serêkanî û Girê Spî, deverên di bin kontrola rêveberiya xweser de, xelk çima ji wan deran koçber dibe? Belê. Dizanê ew lîkolîna gomçê kir ji rêçeya 49 sedî wî çaxî ji ber feqîrtî û tinebûna kar. Serê sedî 39 ji ber leşkeriya neçar bû. Mix û di nav de ê go ê go li kar digeriyan a ji ber ê leşkeriyê ji xwe dûr xistin rewşa dibistanê rêveberiya xweser bi xwe bû. Kesê ku xwest herê derva xwendina xwe temam bike wî çaxî mixabin di do sedî tenê bû. Êdî hin jê dixwestin bizewicin yan esbabin sedemin nediyar bûn. Lê bi giştî ez vê bêjim pêla ewil ji koçberiyê re 2011 dema xelkek ji 2011 heya 13 ji wan deverên Sûriyê Kurdê vê herêmê bûn li Himsê û Şam û Hemayê kar dikirin vegerehan cihê xwe an kar nedîtin an mal ji war tune bû ji ber bi timamî koçber bûbûn ewa ya neçar bûn derketin. Ji 2013 û 14 heya 17 ji xêra va sedemê ku min got rewşa DAIŞ û şer û wêraniyê jî hebû û tinebûna elektrîkê û av û mazot û benzîn û kar û û metirsiya xelkê ser jiyana zarê wan e hişk derkevin. Ana piştî wê yakê ana em bêjin kîjan bajar bêhtir derdikevin timamiya Rojavayê Kurdistanê xelkek koçber dibê. Ji ber dema ez mîsalekê bêjim li gundan ew ew stûna navendiya aboriya miletê ku li gunda jiyan dike çandinî ye. Dema piştevaniya çandiniyê nabe û av û elektrîk li gunda peyda nabe û kesek xweşik nikare zevînê xwe biçêne an ku ew bi xwe nema kare avdaniyê bike û ne zar wî mane ku avdaniyê bike. Ti sedemê mabûna wî kesî li wî gundî çi ye? Û kesê ku koçber dibe nayê Qamişlo. Kesê ku ji gunda derdikeve diçe yan çê Kurdistanê an çê Tirkiye an piraniya wê çine Ewropa. Ji ber li Qamişlo bi xwe ew ew sedema jiyana xweş û normal li Qamişlo jî peyda nabû. Qamişlo ji bo gundekî av û kareba û elektrîk û û mazot û benzîn û debara jiyana xelkê li Qamişlo Qamişlo jî nema peyda dibe. Ama tirsiya mezin. Ez bêjim Belê belê kerem. Nimûne. Kesên kesên ku ana heta ana zevînên xwe diçênin çimkî ew gihaştine emrekî nikarin avdaniya erdê xwe bikin û zarê wa tune ne. Pêwîstiya bi hinkî heye xas kesin ku mij projeyên we ê çandiniyê ser avê bê, elektrîk ango ser mazotê bê. Ew pêwîstiya bi hinekî heye tim çavdêrî wê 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 zevînê wê zevînê bê. Ew tiştek li ber destê wan namên ango erebin herêmê tênin an kesên ku ji deverên Sûrî koçberî vê herêmê bûn li wan gunda jiyan dikin. Rast e heya ana nasnama xwe neveguhêstina Qamişlo, heya ana malê xelkê bi zorê nebirina û negotina em ê li vir bimên û çiqa hilbijartineke rewa çênebû ku em bêjin me tirsê ser ninsê û tenasub çêbê lê ew li vir dimênin. Koç Kurd derdikevin û ew xelkên tên zimanek dê, netewek dê cihê wa digirê û xelkek jî ji neçarî wa têne ku Zêviya nalkê avdaniyê bikîm. Lewra heger bi ra cidiyek bûnek li ser cem rêveberiya xweser hebê, divê berî her tiştî îro zahîrek gelek xirab di civaka kurdî peyda bûwe. Xelkên erdên xwe yî zîraî bi taybet ê beş ê gun ê ku têkiliyê we li ser baranê, ev çend salek baran nayê mûsim tune ye, wan erdên xwe yî zîraî dikin meqasim, difiroşin. Ev sê metirsiyên mezin ser heye. Yek jê ew çandinî namênê, genim Salên werê kêm dê gelek a di duwa rewşa jîngehê û çandinî û şînkayiyê li vî welatî gelek kêm dibû. Asya xelkek temamî heta ew kesên xwedî zevîn dixwazin erdê xwe bifiroşin û derkevin. Lê kek kek Şivan yanî ji min re tiştekî xerîb e. Tu zanî meselen tu dibêjî ciwanên ereb tên karên wan bavên ciwanên Kurd dikin ku ew ciwan koçber bûne. Madem ev qas rewş li wê derê meselen bêkarî heye, meselê emnî ne, meselê eskerî ye. Baş e ciwanên Ereb çima weke bi wê rêjeya zêde koçber nabin? Yek jê piraniya gotê ne ciwan in. Yanî ew jî zêdetir 40 salî, 35, 40, 50 salî ew karin avdaniyê bikin. A di duwa ew bi xwe ew kesên ereb gotêne avdaniya erdên kurda dikin, ew bi xwe koçber in. Yanî ew îmkaniyatê malî li ber destê wan ye tune ye ku derkevin koçber bibin. Piraniya we piştî wêrankirina xaniyê wayî da li şerê DAIŞ'ê de nema karin vegerin an an nema dixwazin vegerin wê gundî an ji xwe ji ber kar û çandinî û avdanî li gundê wan nemaye piraniya gundê erdê wan divê ku beş bê neavî bê. Tên xwe li deverekî kurdî digirin. Lê ciwanê wan jî koçber dibin lê ne bi rêçeya koçberiya ciwanê kurd. Heger em em li wek wek nerînek cuda li vê pirsa te binerin çima ciwanê kurd koçber dibe, çima ciwanê ereb koçber nabe? Yek jê ez vê bêjim rêxistinên navdewletî heya ana piştevaniya gundên di bin hêza hikûmeta Sûriyê de dike bêhtir ji gundên Kurdan. Yanî par ez ez ev du sal e tişta agahiyên li ber destê min rêxistinek navdewletî derbasî gundên Ereba bûn ê di bin destê hikûmeta Sûrî piştevaniya çandiniyê ji wa re kir ji destpêka ku wê erdê xwe çênin heya ku wê erdê xwe biçênin heya derasetê ser genimê wan a kê. Ew cotkar, ew melakê ereb yek fils, yek yek leyreyê sûrî naxesire di ber erdê xwe de, semat û genim û bizar û filahet û her tiştekî pêwîstiya pê heye didê wan a kê. Beynema ê rexê kurda ne wa ye. Ez wek nimûnakê bêjim gundekî ji gundewarên Amûdê heşt bîrên behrê li cem waya hebûn. Îro her heşt bîr hatine sekinandin ji ber tinebûna ew kemiya mazotê a pêwîst ka karibin erdê xwe ber av bidin. Ev ev her heşt her heşt aîle ji vî gundî koçber bûn. Heger ew her heşt aîle li wir mabana, yanî elektrîk heba yan mazot hebana, dibabû ku 16 malbatên Kurd li wî gundî bimênin. Ji ber her her malbatek wê ji xwe re malbatek anîbana heq yan wê re îtîfaq bana wê avdaniya erdê wî kiribana. Bera ev eşkere be yanî heger rêveberiya xweser bixwaze ev welat baştir xweştir bibe. Yanî wek ez nimûnakê bêjim Di dema belavkirina Covid 19 an Korona, heger gundê xelkê muxedem bana û heger gundê xelkê kariba tê de jiyan bikin, ew qerbaliqa li hundirê bajêr wê kêm bana, xelkek li gundê xwe xwe girtibana û koçber nedibû. Heta Korona bi xwe li vî welatî wisa belav nedibû. Lê mişkila tu derbasî gundekî dibê, ew gund ser elektrîka muwelda de ye, ew gund av lê tune, ew gund şinkayiyek lê tune, ew gund Ez vê jî bêjim yanî dema ku em bêjin baran di destê Xwedê de ye lê avdana wan erda ku li ser Belê. maye û ku li ser mazotê û kemiya mazotê tune ye. Heger ew erd newê avdan em li pêşiya du metirsiyên gelek kûr in. Yek jê yek jê genim salê werê Dema min zêde nema kek şivan bi kurtî. Samana acela jî dikeve metirsiyekê de yanî heger. Çandinî tune bê, serwel heywaniyê wê bikeve metirsiyekê de û elefê wan serwel heywaniyê wê tune bê. Fa mijar hem hev ve girêdaye, koçberî û çandinî û alîkariya gunda û avakirina gunda û Mala te Te mala te ava Şivan zor zor spas û spas ji bo vên vê xebata te û zanyariyên ku te kom kirine û xwe pê re westandiye. Şivan Îbrahîm lêkolînerê Kurd ji Qamîşlo mîvanê me.